Belê em niha li baregehê Hudaparên li bajarê Hewlêrê diyar e ji dihî were şandeka Parta Hudapar seredana Hewlêrê kirîne û çendîn kombûn jî li gel berpirsên Herêma Kurdistanê encam dayne. Niha bo wergirtina zanyariyên pitir derbarê vê seredanê ku Hudapar encam daye, Zekeriya Yapicioglu Serokê Giştî Hudapar li gel me ye. Çima defî da ku pitir zanyariya jî werbigirim. Kak Zekeriya ev demê te baş, zor spas ku li gel me yî. Evro hîn li Herêma Kurdistanê ne li Hewlêrê ne. Girîngiya seredana hewa bo Hewlêrê çi ye û seredana çend berpirsên payebilindên Herêma Kurdistanê kirîne û kengî seredana hewa jî dî bi dumahî kê? Ev şeva bihorî em hatin berê sibehê, danê sibê em çûne Mesîf serdana cenabê Serok Barzanî. Piştî wî em Serdana Cebheta Tirkmen Birêz Aydin Marûf me serdana wî kir û piştî wî serdanek li cem Mamoste Elî Bapîr serdanek me çêbû. Înşallah îro bêga weftekî ê Yekgirtûyê Îslamiyê wê hebe û hinek saziyên sivîl jî wê bên serdana me bikin. Ji bo rojekê em hatin. Îşev înşallah em ê vegerin. Malûm e piştî 17 roja hilbijartinek li Tirkiyê heye hem hilbijartina serokkomarî hem jî yê parlemanê. Ez bi xwe jî kandîdim li bajarê Stenbolê. Lazim e ji bo xebatê me yê hilbijartinê em vegerin. Nexwe ger ne ji hilbijartina be dema me dûvdirêj bûya me dixwest henekî dî li Hewlêr bimînin hemî aliyan em ziyaret bikin serdana me bikin. Înşallah piştî hilbijartina em ê cardî em ê serdana herêmê bikin. Bi her aliyan re em dixwazin ku têkiliyê xwe xurt bikin. Em dixwazin ku çûn û hatina me înşallah em bawer dikin wê bibe sebebê pêşketina têkiliyê me û hem ji bo berjewendiyê hemî aliyan. Baş. Bi egera kurdbûnê gelek fişar li ser hewa hene. Seredana hewa bo Herêma Kurdistanê nabê te egera hindê ku ew fişar zêdetir bin? Mimkun ez yanî ez bawer dikim wê zêdetir jî bikin lê berê jî em dihatin. Ne ji bo ku em li her ciyekî li gor hewayê wê derê li gor atmosfera wê derê em na rengê me naguhere. Em çi bin em ew in. Ne rengê xwe ne fikrê xwe Ne jî sekna xwe, helwesta xwe yê siyasî em naveşêrin. Em çi bin em ew in. Em biratiyê dixwazin, em xweşiyê dixwazin, em aştiyê dixwazin. Lê em nasnamekî me heye, nasnameke me netewî heye, nasnameke me qewmî heye, nasnameke me siyasî heye. Em çi bin em ew in. Wê helbet wê çê bin. Wê hinek kes rexne bikin, hinek fişar li ser me çê bin. Wê hinek kes jî belkî biecibînin. Lê em Rastiya me çi be, em hereketê ku em rast dibînin, em ê wiya bikin, wê berdewam be înşellah. Tamam. Hudapar çar berbijêr hene. Hîn duê bawerê dane ku her çar berbijêr dengên pêdivî bi dest ve bînin û ya serkeftinê bi dest ve bînin. Hêviya me ew e. Înşellah em dibên wê dido her wê herin. Her duê dî jî ji bona ku biçin parlemanê, yanî dengên ku pêwîst e bi dest bixin, ji bo wê xebatê me berdewam in înşellah. Baş, eger Hudapar çûye di nav parlemanî de, Tu çi ken bo Kurda bi taybet bo zimanê Kurdî, bo pirsa Kurda? Bi rastî bernama me de ji bo pirsa Kurd, ji bo kêşeya Kurd belkî xalekî herî berfireh e. Em bi nasnama xwe, bi bernama xwe, bi helwesta xwe di nav tifaqê de me cî girtiye. Tiştê pêwîst em ê bikin inşallah. Zor spas ku tu li gel me bû. Zor spas. Belê dê vegerme cem hawa wek eve zanyariyên ev seredana şanda Huda Par bû li bajarê Hewlêrê ku biryare piştî 17 rojên din hilbijartinên Tirkiya birêve biçin.